Di bordûmanê şivêdiyên firokeyên Tirkiye ji bo sinûrên qeza Amêdiyê taybet gundê Dêreşê, mezargehê Şêx Îslamê Dêreşê û rez û baxên xelkî kirîne armanc û nêzîkî heşt rokêtan li derdorê gundê û goristana gundê navbirî kirîne. Weke hevwelatî jî dibêjin, bi hêceta hebûna balagehên PKK'ê êk ji pîroztirîn mezargeh li Herêma Kurdistanê û devera Badînan bi taybetî ji nav birîne. Van dewrûbera jî xir hindî te vê dê bûte newê dîkem asarekê tiştekê PKK'ê bibînî tu sebir ke. Eve 30 sal e, ev sal e salek dewletê ragihîn, ev sal e salek de sed dewletî piştevaniya me dikin. Ser mesela şerê DAIŞ'ê. Mesûd Barzanî gulpa sewz bû Tirkiye her kî pêt Şêxê Îslamê qesif ket, eve Şêxê Îslamê ye. Şivêdî saet dehê heta yozdê du tayêrê totîn hindov gundî geriyoyn. Tirseka mezin wê xwendiya dilê gundî hemiyo do gundî om. Ev heşt soroxê di vire doyn. Meselen bo êdî ji ber xwe bidê ev ziyaret soroxo li vire doy soroxeko mezin e gelek. Berê xwe de hind ziyaretekê muqedis e. Ew zeviye Seydo tu bînî. Eve zeviye reşke. Eve jî zeviye. Wek ku hewlatî dibêjin şivêdî tirseka mezin di nava gundî de peyda bûye û ji ber bordûmanên berdewam neşên rez û baxên xwe jî sexbêr bikeyn. Xwe jî lê neday soçme û dinge û tiştê tu welê kirîn em xwe neşên beyne vêre ve rast. Eva hing bînin zeviya me ye. Zeviya min e dihî elvêrê bûm. Eve min a kiriye tovreşk, pitatin, tovsilke. Dihî ez vêrê bûm. Yanî çend saeta piştî me yê totên hûl zeviyê me kiriye henê. Yanî û eve nimûneke ji nimûnê tona heke yê dî xir xirabtir vê lê kirîn. Aya PKK nav zeviya min e? Gundê Dêreşê dikevîte başûrê Rojhelata Qeza Amêdiyê û bi hebûna mezargehê Şêx Îslamê Dêreşî li wî gundî nav û dengiyên xwe hebûne li devera Badînan. Wekû cihekê pîroz salane bi sedan kes qesta evî mezargehî dikirin. Taybet yên li dûv rêbaza evî şêxî diçûn. Ev li pişt min diyar mezarê Şêx Îslamê Dêreşî ye ku yê ber Niyaseb Elî Hekarî. Yek ji wan kesa ye ku yekem kes bû rêka Sofyatiya îna Herêma Kurdistanê. Lê di bordûmanên firokên cengî yên Tirkiye li şeva borî ev mezare hatiye bordûmankirin. Wek hevwelatiyên eva gunda dibêjin hîç hebûna pkk li derdorî evî gundî nîne. Niyat Oremarî NRT, gundê Dêreşê ser bi qeza Amêdiyê.